Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê di çarçoveya rêza çalakiyên ji bo azadiya Rêber Apo de konferansek li Reqayê li dar xist. Konferans bi dirûşma Berxwedana gelan wê dîwarê Îmralê bişkîne û biharekê bi xwe re bîne li hola Mişwar a li bajêr hat lidarxistin. Di konferansê de nûnerên saziyên sivîl û însiyatîvên bi azadiya Rêber Ocalan re têkildar in amade bûn. Piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, her wiha Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo ya Sûriyê ve hate kirin. Di konferansê de rastiya fermandariyê, komploya navdewletî û şaristaniya demokratîk hatin nîqaşkirin. Çavrê ye ku konferans bi encamnameyekê bi dawî bibe. Yanî bi giranî li ser kompleya ku li ser Rêber Apo hatiye li pêkanîn ji xwe yanî her kes dizane êdî yanî zêde yanî nêzî ku ev komplo derbasî 26 salan bibe ta niha yanî hemû siyaset û polîtîkayên qirkirin û bêdengkirin ji aliyê dewletê Tirk ve li ser Rêber Apo tê meşandin. Ji xwe yanî em dizanin Nêzî ku derbasî sê salan jî bibe, êdî ev rêxistinên rêxistinên hiqûqî, rêxistinên mirovî, rêxistinên tenduristî yanî ta niha bi erkê xwe ve ranebûne di derbarê doza Rêber Apo de. Êdî yanî em armanca me ji vî konferansî êdî her kes bi erkê xwe ve rabe, êdî ev kompleya li ser serokatî bê bi dawîkirin û Rêber Apo fîzîkî azad bibe. Ev konferansa hatê weke weke xelekekî diristika çalakî ku ser asta Rojava têne pêkanîn. Di vê heyvê de ev heyva heyva Sibatê ev heyva ku roja reş tê de berî berî 25 sala hate rojekî reş hate pêkanîn di bara kesayetiya Rêber Ocalan de di bara gelê Kurd de di bara çi gelê mafî hatî min pêkirin.